Serokê Amerîka Donald Trump di roja bîrînana weko gotî niştîmanperwerên welat serexweşî li malbatên serbazên giyanbexşên Amerîka kir û ev e yekem diyarbûna wî ye li cihekî giştî piştî vegerana wî ji geşteka demdirêj bo derveyê welat û careka dî kefte di nav aloziyên peywendiya şîretvanê bilindê Koçka Spî digel Rûsya de. Li gor jêderan Jared Kushner zavayê Trump û şîretvanê wî yê here bilind hewl dabû kanalên peywendiyên nihênî digel Moskow peyda biket. Lê Serok Donald Trump bersiva rojnama New York Times da û got, Jared karekî baş bo welatî diket û min baweriyeka mukim pê heye û di rastî de her kesek rêzê lê digirit. Jared kesekî zor serkeftiye di kar dariyê de, lê ez bawer dikim ew pitir hez ji siyasetê dike û di siyasetê de zor baş e. Jared Kushner li civîn û kirdarên here giring amade ye wekû hêrişa mûşekan bi ser Sûriye û seredana wî bo Iraqê û herwesa li demê seredana hefteya borî ya Trump bo Vatîkanê. Kushner ne armanca rastewxwe ya lêkolîna FBI ye lê dixwazin digel biaxivin. Li roja Yekşembê Jared û hevjîna wî Ivanka Trump digel parêzerekî taybet li Koçka Spî bo peydakirina çareseriyekê bo vê pirsê hatine xuyakirin. Koçka Spî rij de ku Kushner çi karekî şaş nekiriye û her peywendiyek digel Rûsya peywendî bi siyaseta Amerîka ve nebû, lê Demokrat di nav Kongresî de daxwaza pêdaçûnê li ser astê bawerî pêkirina Kushner dikin. Ez bawer dikim divê em bigihine reh û rîçalên vê pirsê û ez bawer dikim divê em bêhtir lêkolînê li ser asta bawerî pêkirina bi Kushner bikin da rastiya gotinên wî aşkere bin. Qeyrana destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Serokatiya Amerîka û peywendiyên taybet yên karbidestên Koçka Spî ewa nîgeranî di nav Demokrata peyda kirî bi heman awa Komarîş nerehet kirîne. Senatorê Komarî John McCain dibêjit Rûsya û Putin hevrikiyên here mezin in bo Amerîka û pitir ji gefên Komela Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê. Û li demê seredana wî bo Astralya Serokê Rûsya bi wêrankirina binyadên demokrasiyê gunehbar kir, digel hewlên Putin bo xistina hilbijartinên Amerîka li jêr bandora xwe. Min çi belge nîne li ser serkeftina wan di gorîna encamên hilbijartinên Amerîka. Lê Putin Ukrayna dabeş kir, ku welatekî xwedan serwerî bû û sengû givaşê bi ser welatên Belkan diket. Rûs gefeka mezin in. Wezareta Dada Amerîka Robert Mueller wekû lêkolerê taybet li ser destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Serokatiya Amerîka de bû piştgiriya Trump destnîşan kir piştî derkirina rêveberê berê yê FBI James Comey ji ofîsê. Dê te zanîn Serok Trump daxwaz ji James Comey kiribû dest ji lêkolînê li ser peywendiya şîretvanê niştimaniyê berê yê Amerîka Michael Flynn digel Rûsya berdet. Pirsa têkiliyên Kushner bi Rûsya di raporteka rojnama Washington Post hatibû. Peywendiyên Serok Trump digel mîdyayê zor nebaş in û raporta rojnamê bi peyameka nerast nav kir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.